Silav qutabiyên xweştivî li zanista pola nehê bendê yazdê pişka duwê li babetê guherînên wizê. Eger kupeka çayê li ser mêzekê bît yan her amanekê şîşê li ser mêzekê bîtin, em dê lê hişyar bîn ku çi zarok an çi kes xwe lê nede, çimkî em zanîn dê kevît. Ber çi dê kevît? Çimkî em zanîn ku her madeyeke li cihekê bilind hatiye danan, wizeyeke veşartiye ku bijnê mate wize. Eger hat û li ser mêzê kevt, ev mate wize dihête gorîn bo cola wize. Kewate ev e, gorîna wizê çêbû, da bizanîn gorîna wizê çi ye. Gorîna wizê, gorîna wizê ye ji şêweyekî bo şêweyekî dî. Wekî nûke me gotî li mate wize hate gorîn bo cola wize. Her wekî ka çawa mirov şiyayne wiza ronahiya rojê ku wizeyeke şiyayne bigorin bo wiza karebê bi amîrên wergirtina ronahiya rojê. Her wesa ew ê wiza karebê careke dî em bigorîne bo şêweyê wizê ronahî. Û her wetv çendîn nimûneyê dîke yê guherîna wizê di jiyana me de. Cola wize û mata wize guherîna navbera wan e da. Demê ev ya rîzane lêre dest bi colê diket heta digehîte vê nuqtê ev e hemî cola wize ye. Lê gehişte ew xala bilind hingî dest bi hatina xwarê keteve li wê xala berz careka dî mata wize dê bo çêbît. Yanî ew cola wize hate guherîn bo mata wize. Piştî hingî ew mata wize dibîte ev cola wize. Berdewam. Mata wiza cîrî. Waneya çûyî me xwend bû mata wize û mata wiza kêşkirinê. Di vê waneyê de mata wiza cîrî jî ma hey. Bi karîrana qayîşa matatî nimûneke li ser guherînên mata wiza cîrî. Anku bîjnê nimûneya bo mata wizê belê bo mata wiza cîrî. Çimkî lêre ev sebeb ew egerê dibîte ku wizeyeke veşartî di nav evî lastîkeyê çêbît. Ne hêza kêşkirina erdiyê ku em bîjne eve mata wiza kêşkirinê ye. Ne lê eve me hêzeke wê xistiye ser egerê wê hêzê eve dibîte mata wiza cîrî. Demê em vê lastîkê lêk re dikêşîn wizeyek nav de kom bîtin tê de xezin kirin bîjne wê wizê mata wiza cîrî. Ku gava me destê xwe lê berda hingî ew wize dê berze bî dê destê bi cola wizê ket. Her wetif evê yariyê ku davek tê de heyî di nav de springek tê de alandî. Bi rakêşana vê davê an vê lastîkê wizeyek tê de tête komkirin bîjnê mata wiza cîrî. Demê em ê qayîşê berdeyn wiza xezinkirî dibîte cola wize. Di van nimûnê di springê jî de çi palnana springê bo navêk yan jî rakêşana wê bo du laya. Her du ka wizeyek tê de xezinkirin nav de bîjnê mata wiza cîrî. Demê em berdeyn mata wizeke berze dibît bîte cola wize. Ewa guherînên ku wiza kîmyayî ya di nav de. Gelek me golê dibît bêjin têşta spêdê girîngtirîn danê xwarinê ya di rojê de. Çi têşt yan em giştî bêjin xwarin bo çi ya girîng e. Çimkî wiza kîmyayî ya ji xwarinê têt ewa em dixwîn. Wiza kîmyayî mate wize ye ya veşartiye di nav xwarinê de. Lê leşê me dê vê wizê bi karî nît bo encamdana karên xwe ku dê wê wiza kîmyayî gorê dikete wizeya germiyê. Wiza germiyê jî cola wize ye. Dê cola bo me çêbin leşê me dê livîna ket û çalakiyên xwe yên rojane keyn. Girîngiya guherînên wizê. Ew guherînên wizê ew ê em kar dînin her tiştekî em keyn. Îca çi bo germkirina nav malê me bîn yan bo sarkirinê bîtin yan wergirtina wizê ya ji danên rojê ya ew xwarinê em dixwîn wizê lê bigirîn. Ev hemî girîngiyên guherînên wizê ne. Eger ev wize nav van tiştane de van amîre de bila her hebît eger neyête gorîn çi mifaningî nagehîte me. Divê guherîn di wizê de bête kirin. Guherîna wizê di amîrê hişikkirina pirçê de. Ev wiza kare bê em neşên pirça xwe hişik bikin. Eger amîrek hişik kirinê bo me wê wiza kare bê em deyne bigorî bikete wiza germiyê û wiza colê bo paldana hewayê germ hingî dê harîkariyê me ket bo hişikkirina pirçê. Ew kereba em deynê êkem car panke dê zivrît ku ev e dê bîte cola wize. Piştîngî me lêre hîterê hey dê evê hewayê ku lêre derbas bî dê va hîtera kevî dê hewa keş germ bît hingî dê hewa derkevî dê pirça me hişket. Di jiyana rojane de em pêtivî gelek guherînên wizê heyne. Nûke di serdemê de bira pitirê guherînên me bi biza kare bêne. Demê tu guhê xwe dê radyoyê yan madeyekî nav amîrê hesarê de hîr dikey yan jî wêneyekî digirî ev hemî guherînên wiza kare bêne bo şêweyên diyên wizê. Hindek li wek guherînên wizê ew ê ku berçav û dimişe. Zengê karebayî an ku cerasa dergeyê bît an her hişyarkerek bît. Em wiza karebê deynê ew bo me wiza dengî derdike. Yanî vek guherîna wê wiza karebê ye bo wiza dengî. Yan patirî wiza kîmyayî ye bo me digorît bo wiza karebê. Glûp wiza karebê em deynê li encam de wiza ronakî û germî lê derdikevît. Amêrê têkvedanê an hesare wekî berî wê nimûnê me got wiza karebê em deynê dê cola wiza û wiza dengî lê derdikevît. Kurtiya babetî, Hemî cûrên wizê têne gorîn bo cûrên dîke yên ciyawaz yê wizê. Cola wiza her tenekî dê berefmata wiza kêşkirinê çît eger cola wî li vîna wî pêçane û hêza kêşkirina erdî bîtin. Mata wiza cîrî nimûneyeke diye li ser mata wizê, cûrekî diye. Ew xorokêt ku em dixwîn, leşê me dê bikarînîtin da ku wê wiza kîmyayî di nav xwarinê de bigorî dikeve cola wiza.